Welatiyên bajar û gundên Girê Spî careke din dibin koçber. Hin ji wan duh sê meha xwe nebûne ji koçberiya ji ber DAIŞ'ê riviyayî vegeriyane. Pêwîstiya wan bi pêdiviyên mirov pê dijî yên sereke hene ku tu alî ta niha bi alîkariya wan ranebûne. Ê kêr li vir dikin minezemene çi ne navê me gî yan mîş kirin û tişek hela nan nedane me. Ya pir însan heye wellahî ezîm xelkê betanî xwe birçû danê kê ê ji hundir malê xwe rakir tişek tune ser rakevin. Yani ê metleb edo li vê de kir wella di pêra çû malekê tiştek tune ne. Lo min got wella bera ê min jî me pars kir ez kê çi bida yala hergê sfinceke me û di betanî me. Ew jî me ji xelkê pars kir. Di vî xaniyê tarî de xanima Gul û şeş zarokên xwe dijîn. Pêşeroja wan wek tariya vî xanî xuya dike. Ew hêviya vegerê dikin. Lê ji ber tirsa girtin, kuştin, îşkencekirin nema hêviyên vegerê hene. Em dixwazin vegerin, em nikanin vegerin. Em nikanin ê ku em vege em ne newêrin vegerine yanî. A vegerî tu dikê ya şerjî bî, dikê ya werî girtine. A dê yanî tu ew ê te tune, tu rihetî tune em bên. Em dikê ji to vegerine. Qey em ji ber topê wan hatin vir re derketin. Em nikanin vegerin, em newêrin vegerin. Em bi zilmekê riviyan bin teqîniyê bîna ku topan de, di bin zilmê de, di bin zêwariyê de. Milet hê bi meş derket gî. Û em niha li vê derkê jî em dibên yanî a binê zivistan e, baran dibarê, ne sobya, ne cêrax, ne tiştek. Malbata Fatmeyê û du zarokên xwe di vê kolana bi celb û cilaq de xaniyek bi dest xistiye. Tevî ku ev xaniya bê derî û pencere, lê dîsa rewşa wan ji hin koçberên Girê Spî baştir e û sobiya wan heye li dora wê bicivin. Şawa pênc qîzik in û çar kurik in. Wê vê malê jî misref gişkî pê gerek e kurê min. Em bi şilfê serî xwe em riviya hatine. Me tiştek ne bi xwe re rakin ne bi xwe. Em bi taksiyê hatine. Ma taksa tişt pê radibe datê kurê min. Em me yala yala me zarê xwe ji ber dijmin rivanda wanî hatin. Ada binê ka hîn çi wekî di me gerek e. Ana mala mala hezar tişt pê gerek e. Qapiyê me tune nin. Xaliyê me tune nin. Şûr mesele betaniyê zarê me çelê zivistanê tune nin. Ê xelkê li ba me ne di herû di rû wesîne di bêyê me ji me re bişînin. Li gor serjimara Encûmena Girê Spî ya Sivîl ku veguhêstiye Reqa, li bajarê Reqa bi tenê zêdeyî 5000 malbatên ji Girê Spî koçber bûyî hene ku beşê mezin ji wan bi cilên xwe derketine û pêwîstiya wan bi alîkariyeke bi lez heye. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Reqa.